Silav roj baş hevanno de civîna komîsyonê de alozî derket dem partî civîna komîsyona hevgirtin û biratî û aştî û ya mesela vê pêvajî terekan. Niha sebebî em bi hev re lê binêrin sebeb çi ye? Axaftina kesekî ye di wê civînê de bû sedemê aloziyê herkes li dij derket. Bahsa demên borî komkujiyan kir ka em binêrin mesele çi ye? Endamekî berê yê Hizbullahê axaftinekî kiriye. Navî çi ye? Navî wî Mehmet Beşir Şimşek axaftina wî bû sedem ku Dem Partî Komîsyonê biterekîne. Hevanla pêşî em cih bidivî nûçê paşê jî naveroka civînê îro gerekî berfireh bû. Daxwazên Kurdan jî pir vêkirî hatin ziman bi xêra İsmail Bedirxanoğlu. Yani ew jî serokê Komeleya Pêşesaz a Karmendên Başûr Rojhilat yani serokê Günsiyadê Şah İsmail Bedirxanoğlu axaftinekî pir xweş kiriye. Heqaten daxwaza dilê Kurdan aniye ziman di wê civînê de. Em bi hev re lê binêrin. Lê pêşî em cih bidin wê meseleya ku bû sedemê terekandina Dem Partî ya ji civînê. Ka mesele çi ye hevan? Mûtev bi xêr hatin di vê naberê de. Ez ê vegerim cem we elbet. Dem Partî civîna yanzemîn ya Komîsyona Hevgirtina Netewî Biratî û Demokrasiyê terk kir. Ez hema vê jî bînim ser ekranê. Maqsed hevalê me bizanim em dawa me çi ye? Mesela me çi ye? Em behsa çi dikin? û paşê jî ez ê cî bidim mesela Selahedîn Demirtaş. We goterê? Baş e. Hevano, di civîna yanzdemîn ya Komîsyona Hevgirtina Netewî Biratî û Demokrasiyê ya ku bi serokatiya Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş Civiye de alozî derket, nakokî derket, qismekî hûn dikarin bibêjin pevçûn derket. Piştî vê yekê çêbû, piştî axaftina alîkarê Serokê Komeleya Teblîğa İslamî. Parlamenterên Dem Partî nerazî bû nîşandan, parlamenterên MHP jî nerazî bû nîşandan, ew jî balkêş e. Cara yekeme wekîlên MHP û Dem Partî li ser mijarekî dibin hemfikir. Alîkarê Serokê Komeleya Teblîğa İslamî Mehmet Beşir Şimşek wekî komeleyeke nêzîkî Hizbullahê tê zanîn. Ew jî bû sedemê nerazîbûnan millet li dij derket. Mehmet Beşir Şimşek çi got? Dibêje zihniyeta Marksîst-Lenînîst. Gelê me ji baweriya wan qut kir. Ev yek xizmeta kîjan berjewandiya Kurdan dike. Yani vedike meseleyên îdeolojîk vedike. Bi wî zihniyeta xwe ya pûç dixwaze tekoşîna Kurdan bêîtîbar bike. Tekoşîna Kurdan dibe ku li ser çepkiriyê be, dibe ku li ser felsefeyekê cuda be, lê tîne dike nava qalibê Marksîst-Lenînîst û wan nerewa nîşan dide. Dibêje ew bi wê çand û kültürê milletê me ji ûl û baweriyan dûr xistiye. Tabî dewama wî heye, dibêje kevneşopiya gelê Kurd guherand vê zihniyetê. Sedema vê yekê ew e ku hin aliyan li ser navê dewletê piştgirî dane vê yekê. Di vê vî aliyê de binêrin dewletê zî sûcbar dike. Yani li gorî kevneşopiya hişê xwe, yani li gorî wî mêjiyê xwe wekheviya jin û mêr ya di nava civaka Kurd de ku hin aliyên guherîna di nava civaka Kurd de ku ez bi xwe weke şoreş dibînim, şoreşa civakî bi xêra vê tevgera Kurd tişt guherîn di nava civaka Kurd de ez bi xwe jî pir rexne dikim. Ew hem erf û adetê me yê berê, ev çanda me ya ku ji derekî din hatiye, çand û kültûra me ya qedîm ya Kurdiyetî pûç kiriye, rizandiye, ez bi xwe jî rexne dikim. Wekheviya jin û mêr, mesela laîsîzm, piştgirî didim laîsîzmê, piştgirî didim medeniyetê. Îjar ev camêr jî, hewnê bêjin çima jê re dibêjî camêr, navî wî çi bû ya? Navî Mehmet Beşir Şimşek, wekheviya jin û mêr bigire heta tiştê din weke xirabkirina çand û kültûra Kurdan dibîne. Îja çi bû? Sedema vê yekê dibe hin aliyên di nava dewletê de jî piştgirî didin vê yekê. Ji ber ku zarokekî îşareta zaferê kiriye, saet sisiyê sibê, ew maltê şewitandin, leşkeran ev yek kir dibêje. Îja niha piştî van gotinan yekem nerazîbûn ji MHP hat. Parlamenterê MHP Fethi Yıldız
aynı demede şevrmende ev jî Devlet Bahçeli. Yani alîkarê serokê geçtiye. Dibêje me gazî vekir, li me gazî we nekir ku hûn werin heqaretê li leşker, polîs û dewleta me bikin. Hûn hatine vê derê fikrê xwe bibêjin û çima heqaret dikin. Îja piştî wî Dem Partî nerazî bû nîşan daye. Deng ji aliyê Dem Partî jî bilind bûn. Pêşî Saruhan Oluç mafê axaftinê girt. Got gelo bi vî zimanî aştî çawa mümkün e pêk were. Bi dengekî bilind got. Me heta niha bi sebir goh da gotinê we. Lê hûn bi xwînê xwe xwedî dikin. Hinekî eyb bikin, şerm bikin. û weke xwînrij xîtabê wan kir. Xwînrijno ji wan re got. Îja paşê çi bû? Piş re Cengiz Çiçek derketa xifî, Parlamenterê Dem Partiyê. We bi girêdanên berazan mirov qetil kirin. Yên ku bûne bela serê Kurdan hûn bixwane. Bi van gotinan hemû endamên Dem Partiyê rabûn ser piya û komîsyon terikandin. Tiştekî bi vî şeklî derket. Niha girêdana berazan hûn zanin ji xwe. Di salê nodî de bi alîkariya dewleta Tirkiye komekî bi navê derdorên Hizbullahê derketin. Dibêjin piştgiriya dewletê hebû. Hem êrişê ser millet kirin salê nodî însan zanin ew meseleyên faîlî meçûl jî bi giranî bi alîkariya dîsa van hêzan pêk hat. İnsanên ku zihniyeta wan rexne dikirin dibirin girê didan saxî, saxî dixistin çel û bi şiklekî girêdana berazan jê re dibêjin. Domûz bahı ew wisa destûnikê wan piş wan da girê didan saxî dixistin çel. Hevano ez rêveberiya xwecihî dixwazim. Dibêje Şah İsmail Bedirxanoğlu ew jî di civînê de hate guhdarî kirin. Civîna yanzdehan ya Komîsyona Demokrasî Xweşkubiratî Hevgirtina Millî bi boneya çareseriya pirsgirêka Kurd li meclîsê hatiye avakirin. Bi guhdarîkirina nûnerên komele wexfan didome. Bi boneya çareserkirina pirsgirêka Kurd hatiye avakirin. Vaya hinek nizanim çi qas rast e. Dewleta Tirkiye bipirsî ji bo bêçekkirina Kurdan ev komîsyon hatiye avakirin. Hevanno, serokê Komeleya Pîşesaz û Karmendên Başûr Rojhilat Gûnsiyadê Şah İsmail Bedirxanoğlu di rûniştina ewil a civînê de axivî got hêviya wî ya ji bo bidawîbûna pevçûnan, bidawîbûna tundiyê pêş ketiye. Bedirxanoğlu da zanîn ev pergala ku pirsgirêka Kurd çareser nake, yani jê re dibêjin neçareserkirina pirsgirêka Kurd, plankirina pêşerojê, planên aboriyê, gavên demokratîk bûnê asteng dike. Yani tesîrekî xirab li ser tekîliyên bi Yekîtiya Ewropayê re jî dike. Bedirxanoğlu dibêje ji ber vê meselê nêzî 2 trilyon dolar hatine wendakirin ango bi qasî 2 Tirkiyeyan pere pûş bûne. Navaya gotina wî ye ez hema parantezekî vekim gotina xwe jî bibêjim. Heqê milletê Kurd hevano mesela dibêje ji ber ku meseleya Kurd nehatiye çareserkirin planên aboriyê dibe neçûne serî. Gavên demokratîk bûnê nehatin avêtin. Bandorekî xirab li Tirkiye kiriye. Veya fikrekî rast e li gorî xwe. Ama ez jî dibêjim hezar hev dewletên Tirkiye hilweşin xirab bibin jî. Tekîliya Tirkiye bi Ewropayê re xweş bibe jî, xirab jî bibe. Hema min ne. Bi tonan perê Tirkiye hebe jî tune jî. Dawa Kurd dibe bigêje serkeftinê, milletê Kurd dibe bigêjin heqê xwe. Yani alaka heqê Kurda bi dewlemendiya Tirka û feqîrbûna Tirka dibe tune be. Yani ez bi xwe narim ji Tirkaran nabêjim. We heqê Kurdan nas nekir, we pere wan dakir. We heqê Kurdan neda, hûn neketin Yekîtiya Ewropayê. Veya ne dede min e. Ez dibêjim hûn bikevin Yekîtiya Ewropayê jî hûn nekevin. Hûnê heqê Kurda mecbûr nas bikin. Hûn nas dikin, naskin, hûn nas nakin cehenema we kiriye, em ji xwe re cêyê dibin, em li gorî xwe dewleta xwe ava dikin, em li gorî xwe dijîn. Hûn dîsa naxwazin mecbûr yani êdî ya hûn me dikujin ya em we dikujin. Yani çara wî tune yani. Jê re dibêjin şer û pevçûn ji xwe ev e nakokî. Yani bi her awayî divê em li vê dunyayê hebin. Yani eleqa me bi dewlemendbûna wan û feqîrbûna wan û tune ye yani. Aha mesela fayda Tirkiye hebiya
de inkar Kurdan de mesela. Ve çi bibiya? İnkara Kurda ve bidomiya. Mesela ji ber vê yekê dibêjim zeminekî şaş e ama dîsa jî Xwedê jê razî be İsmaîl Bedirxanoğlu nêrîna qismekî Kurdan pir xweş aniye ziman. Bedirxanoğlu da zanî neçareserkirina pirsgirêka Kurd, plankirina pêşa rojê, planên aboriyê, gavên demokratîk bûnê asteng dike, bandorekî xirab li tekiliyên bêyeketî Ewropayê re dike. Bedirxanoğlu got ji ber vê meselê nêzî 2 trilyon dolar hatine wendakirin, ango bi qasî 2 Tirkiyeyan pere pûç bûne. Di berdewamê de Bedirxanoğlu anî ziman hewceya ji bo PKK'yên ku çekê xwe şewîtan dine zemîna yasayî ya vegerê were amadekirin. Tiştên divê bêne kirin çi ne? Mesela dibêje Kurd bi taybetî jî hemwalatiya destûra bingehîn ku hemû kesî di nava xwe de dihewîne, digire nava xwe wê yekê dixwazin. Yani hemwalatiya destûra bingehîn. Di destûra bingehîn ya Tirkiyeyê hebûna Kurdan were misogerkirin. Wî dixwazin. Vaya fikra wî ye tevî. Wekî din çi dixwazin? Destûra bingehîn dige erê. Her wiha Kurd çi dixwazin wekî din? Astengiyên li pêşiya zimanê wan were rakirin. Yekser di perwerdeyiyê de were bikaranîn pêşî yani zimanê Kurdî di her merciyê de were bikaranîn bi taybetî di perwerdeyiyê de û ev yek dibêje pêwîstiyek. Hewceyî pê heye bi serarastkirinekê yasayî rê li ber were vekirin ku li gel qada perwerdeyiyê di aynê demê de di qadên siyasî hemû qadên jiyanê de Kurdî were bikaranîn. Ege yasayên pêşiya vê digirin hebin, dixwazim ev yasa bila weran rakirin. Ez rêveberiya xwecihî dixwazim. Mesela ev jî daxwazekî pir zelal û net e. Naveroka rêveberiya xwecihî pir venake ama rêveberiya xwecihî çi ye? Yani bi şiklekî rêveberiya xweser, otonomî. Bi zimanê Ewropî otonomî ye. Bi zimanê Kurdî rêveberiyên xweserin, rêveberiyên xwecihî. Rêveberiyên xwecihî erê yani rêveberiya Tirkiye erkekî bide hereman. Erka navendê ya Enqerê hinekî bigire bide hereman herem bi xwe bi rêve bibin. Ew e rêveberiyên xwecihî. Di berdewama axaftina xwe de Bedirxanoğlu bi bîr xist ku Tirkiye ji avabûna Herêma Federal ya Kurdistanê pêşî ditirsiya. Weke gef didît li pêşiya xwe. Lê çi bû bi demê re ev rewş guherê. Wekî din tiştekî din jî bi bîr dixe Bedirxanoğlu, rêjeya bazirganiyê ya di navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê de derdora 13 milyar dolar e. Dema em çûn serdana Serokkomarê demê Abdullah Gül wê demê ji me re got Abdullah Gül divê em geşedanên li wê derê ne weke gefekî lê weke firsendekî bibînin. Ji bo Kurdên li Sûriyê jî dixwazim eynî fikir çê bibe. Divê em wê derê yani Rojavayê Kurdistanê ne weke gef lê weke firsendekî bibînin û wisa nêz bibin. Bedirxanoğlu tiştê xweş dibêje gotina Serokkomarê AKP Tayyip Erdoğan ya ku dibêje pirsgirêkên Kurdên li Iraq û Sûriyê di aynî demê de pirsgirêkê me ne jî ev gotinê wî bi bîr xistin û axaftina xwe wiha qedand, divê ev gotin li qadê jî veguherin siyasetê. Di pratîkê de pêk werin. Nêzîkatiya ku pirsgirêkên Kurdên li Iraqê, Kurdên li Sûriyê wê li Tirkiye bihêztir bike. Yani Tirkiye bihêztir bike. Yani nêzîkatiya ku pirsgirêkên Kurdên li Iraq û Sûriyê wê Tirkiye bihêztir bike. Pêdivî bi destûrekê bingehîn yan nû heye, berpirsyariya siyaseta sivîl e ku destûrekê nû ya bingehîn çê bike. Yani mantıqa we wê rê bide we ka hûn ê bihêz bibin yan zayîf û lawaz bibin. Êdî nêrîna we ya bo Kurdên Sûriyê, Kurdên Iraqê, zimanê me jî guherî. Yani yek ji tiştê ku ez hez nakim Kurdên Iraqê, Kurdên Sûriyê ji nefret dikim ji van gotina.
Yani Kurdên Sûriye tunene, Kurdên Iraqê, Kurdên Tirkiye tunene. Kurd hene, Kurdên Kurdistanê hene, Kurdên Mezopotamyê hene, Kurdên navbera Dicle û Fratê hene, Kurdên herêmê hene ya. Ama Kurdê Tirkiye tunene. Kurdê Iraqê tew tunene. Ama çi dibe cana wisa nûçiya da zimanê me jî digu herêma xabin. Em jî dikevin ser wê xetê Kurdên Sûriye. Çima Kurdên Sûriye ya? Yani ez ne wisa ez ne neteweperestim hevalno. Neteweperestiye hez jî nakim ama divê merov hesû be navî hesû ye. Yani nav merov lêke. Yani Kurdistan e yani. Çima tirsî yani. Tirk jî hez nakin cehnema wan kiriye. Jî hez nakin nakin ama navî Kurdistan e yani. Ereb jî hez nakin. Ê bila Ereb jî hez kirin ma çi dibe? Çi dibe yani? 707 navên welatên Ereba hene. Ew navê her herêmekî wan heye. Nizanim çiyayê kîjan Ereban, Kaniya nizanim kîjan Ereban, nizanim çi. Aynil Ereb, nizanim. Ê bila Aynil Kurd jî hebe ma çi dibe? Bila Kurdistan jî hebe. Çi dibe? Dünya xirab be. Ya Qedafî camêr bû ha. Qedafî camêr bû wan aliyê de. Digot ma dünya xirab be dibin vê dava germ de bila Kurdistanek jî hebe ma çi dibe yani? Dostekî me hebe ew jî birin. Hevanno, Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê di derbarê Selhedîn Demirtaş de dîsa şiyariyekî pir ciddî li dewleta Tirkiye kiriye, dibêje Selhedîn Demirtaş serbest birdin. Komîteya Wezîran ya Konseya Ewropayê di civîna xwe ya 1537 de ku di navbera 15-17 îlona îsal pêk hat, ji bo bicîhanîna biryarên di derbarê Selhedîn Demirtaş de û dozên girêdayî wê de nirxandinekî kiriye. Komîtê biryarên Dadiya Hemafê Mirovan ya Ewropayê bi bîr xist û diyar kir Selhedîn Demirtaş û parlamenterên din ên ku hatine hilbijartin bê delîlên têr hatine ragirtin. Yani girtina Selhedîn Demirtaş tamamen siyasî ye, eleqa wî bi edalet û hukukê tune ye. Hate destnîşankirin ku ev ragirtin, girtina wan ya di zindanê de xwedî armanceke siyasî ye. Mafê wan ên azadiya ramanê temsîliyeta siyasî bilpê dike. Komîteya Wezîran di derbarê bicîhneanîna biryarên Dadgeha Destûra Bingehîn de gomanên xwe yên ciddî anî ziman. Bangekî li Tirkiye kiriye. Dibêje Selhedîn Demirtaş û hin girtiyên din yên siyasî demil dest serbest berde. Komîtê her wiha pêşniyaz kir tedbîrên alternatîv ji aliyê dadgehan ve wê were nirxandin. Komîtê çarçova destûrî ya heyî ya Tirkiye rex nekir. Yani çarçoveya destûrî behsa destûra bingehîn dike. Bi vî rengî Tirkiye nikare pirrengiya siyasî misoger bike. Rakirina parêzbendiya parlamenteran, girtina şaredaran, wekî ciyê fikaran nirxandiye. Gotina parêzbendî ez pir hez dikim. Parêzbendî yani mafê destnedanê, dokunulmazlık dibêjin ya. İmünite. Rakirina parêzbendî. Çünkü wextê ku tu dibî parlamenter, êdî normal kes nikare di derheqê te de dawî veke, êdî kes nikare dest bide te, kes nikare êrişê te bike, aliyî hukukî ve jî, aliyî din ve jî. İşte ew parêzbendî ye navê wî. Xweş e, gotinek pir xweş e. Rakirina parêz, îja wî ew wî mafê parlamenteran tu radikî. Yani mafê ku kes dest nede te, ew wî mafê tu jê digirî. CHP alîkarî de AKP bi hev re rakirin ev mafê ser parlamenterên Kurdan. Welhasil em bidomînin rakirina parêzbendiya parlamenteran, girtina şaredaran ya zêde wekî ciyê fikaran nirxand. Komîtê di aynî demê de bang li Tirkiye kir. Reformên qanûnî ku pirrengiya siyasî xurt dikin, azadiya îfadekirinê pêk tîne, dibe wana di pratikê de bînin cî. Wekî din çi xwestine, ji bo endamên dadweriyê li gorî standartên Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê perwerdeyî bibînin, şert û merc bêne avakirin. Yani endamên dadweriyê hekim, sewcî, mirovên ku biryarê didin, cahîl cûhelene li Tirkiye, nexwendine. Pîvan standartê navnetewî ê gerdûnî nizanin. Îja Konseya Ewropayê ji wan re dibêje
van cahil û cühelê xwe yên hakim û sawciyê xwe bîne hinekî em perwerde bidin wan bila hinek medenî bibin. Bila bigêjin qet nebe nîvê kategoriya însanbûnê bila hinekî medenî bin. Ji bo ku li gorî siyasetê biryara nedin, edaletê weke tehdît bikar neynin li hember însanan. Baş e? Komîtê bang li rayedaran kir, Komisyona Demokrasî, ew komisyona ku îro tê de problem çêbûye û înisiyatîfa Tirkiyeyê bê teror li ber çavan bigirin, ji bo bicîhanîna tedbîrên di dozê de jî bi komîtê sekreteriyê re hevkariyê bikin. Komîteya Wezîran wê tedbîrên takekesî di civîna xwe ya Kanûna Pêşîna 2025 de û tedbîrên giştî jî di adara 22 Hesan de ji nû ve binirxînin. Di derbarê hevalno, di derbarê Rezdar Abdullah Öcalan de biryara wan çi ye min hîn agahî negirtiye, ez nizanim. Ez zanim ku di van rojan de divê di derbarê wî de jî şiyarî bidana dewleta Tirkiye. Par van çaxan şiyarî dan dewleta Tirkiye. Gotin em salekî wext didin te divê tu mafê hêviyê pêk bînî. Mafê hêviyê jî serbestiya Öcalan e. Êdî Tirkiye pêk tîne, pêk nayîne, êdî kêfa wan e. Normal Tirkiye wextê ku li gorî dadiya hemafê mirovan ya Ewropayê tevne gere, Konseya Avrupayê dikare Tirkiye ji endametiya xwe bavêje. Yan jî cezayên giran dayîne ser wan. Ama ceza jî danayîne, ji endametiyê jî navêje, Tirkiye qure bîye, şor bîye, li gorî xwe tev digere. Wekî din hevan û tiştekî xweş çêbûye, Partiyên Kurdistanê tên cemhev, wan alîya hinekî heyecan dide min, xweş e yani. Ka li ku derê bû, ez hema fotoğrafê wî jî nîşanê we bidim. Dedî tiştê xweş in. Tiştê xweş in. Ez têm cem we hevalino. Xweş in. Slogana min heye hûn zanin slogana min çi ye? Çi dikin bikin bila bedêw be. Pir hez dikim ji vê sloganê. Çi dikin bikin bila bedêw be hevalino. Niha ev yek. Ez hema aviye bînim ser ekranê, pir baş e. Ka ya Emîn Kutlar tiştekî te ketibû aliyê min min hîn jî naniye cî, ez ana li xerîbiyê me jî, wê çawa be nizanim. Ka em ê helkin ya. Em ê helkin hêdî em ê hemî meselê xwe helkin hevalino. Baş e, ev civîna çi ye? Civîna PSK û Dem Partiyê ye. Yek ji tiştên ku zêde heyecan dide min ew e, dema Partiyên Kurdistanê tên cemhev û pir hez dikim. Yani divê dewrê de ku em rabûne bi partiyekî mîna MHP re rûdinên ser masê, arkadaş, em çima bi partiyên xwe yên Kurdistanê re tên cemhev? Ez hez nakim. Hevalê me êrişê partiyên Kurdan dikin, ez hez nakim. Yani merû vê dewrê de qet rexne jî nake, ji we re bêjim. Yani muxalefeta xwe bihêlin zemanekî din. Yani divê demê de em bi AKP re, bi MHP re hatine ser masê, em bi hev re çay, qehwe, şîranî hem dixwin, em behsa siberojekî aram dikin, ya Partiyên Kurdistanî hembêz bikin, li hev werin. Îdeolojiya we yek e, fikrê we yek e, qedera we yek e, hûn ji bo aynî tiştî digirên, hûn ji bo aynî tiştî dikenin. Hûn dawa çi dikin ya? Serokê Giştî Partiya Sosyalîst ya Kurdistanê PSK Bayram Bozyel û şandeya pê re li Enqereyê navenda giştiya Dem Partiyê ziyaret kirin. Di hevdîtinê de pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurdan a rewşa Rojavayê Kurdistanê rûdanên herêmî hatin guftûgû kirin. Dem Partiyê di derbarê serdana serokê PSK Bayram Bozyel û şandeya pê re de li ser hesabê xwe X'ê daxuyaniyekî belav kiriye. Şandeya PSK ya ku ji endamên desteya rêveberiya navendî pêkte, Hasan Daxtekîn heye nava wan da, Celal Yıldız heye, endamên Meclîsa Partiyê Aladîn Aras, Haydar Cîhaner, ew hene di wê heyetê de. Ji aliyê kî ve hatine pêşwazî kirin? Tuncer Bakirhan heye. Wekî din rêveberên partiyê li cem wî ne. Di hevdîtina PSK û Dem Partiyê de derfetên destûreke bingehîn yan nû
ya ku heqê bingehîn êgelê Kurd di xwe de hewînê hatin nirxandin. Bozyal raporekî pêşkêş kir. Bayram Bozyal rapora ku PSK di derbarê Rûdanên dawî de amade kiribû, pêşkêş kiriye sernavê wê heye. Sernavê raporê çareserkirina pirsgirêka Kurdan bi rêbazeke siyasî wek hevî parêz mümkün e. Çareserkirina pirsgirêka Kurdan bi rêbazeke siyasî û wek hevî parêz mümkün e. Ev rapor pêşkêşî rayedarên Dem Partiyê kiriye. Doh jî serokê PSK Bayram Bozyal çûbû serdana serokê Partiya Doza Azad Hüdaparê Zekeriya Yapıcıoğlu. Heta vê saetê jî Hüdapar Dem Partî neçûne serdana hev. Li gorî agahiyan serdanên PSK yên ji bo guftûgokirina çareseriya pirsgirêka Kurdan yên ji bo partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl didomin hevalna. Baş e? Ya Ayşe Aslan hêjî wenda ye. Yani ya rastî hêjî wenda ye. Yani bi malbatê re hêjî tekîliya min tune ye. Çê nebû. Min ji we re xeber şand. Min got tiştekî çêbû, nûbûnekî çêbû agahî bidin me, min xebin heta vê saetê jî agahî nedane. Hin navbeynkar hene, ew jî dibêjin tu tiştekî nû tune ye. Ayşe Aslan li Parîsê wenda bû, jineke 41 salî bû, ji nişkeva li mala xwe tune bû. Tune bû. Xwarina wî li ser masê ye, malzemê wî taybet li ser masê ye, çentê wî rojane têde kompîtera wî, tableta wî heye. Telefona wî li wê derê ye, krîta wê li ser derî ye, ji nişkeva ji holê wenda bû çûçû. Malbat li pê ketiye, polîs li pê ketine, meqamên edlî pê ketine. Kesekî nedît. Yani xeberekî hebe jê ji we re pêşkêş bikim. Bawer dikim îro ez ê rabim çend telefona bikim, hinekî agahiyan bigirim. Ez nizanim. Ez nizanim çi têde heye. Yani me jî merex kir, çima ji nişkeva wenda bû. Tiştê ez merex dikim, ew qas li taxekî lûks dijiya. Jiyan Aslan endama partiyeke siyasî bû, hatibû asteyekî bilind jî. Ama ji nişkeva wenda bû. Çû ku dirê, çawa bû nizanim. Ew qas qamera hene derdora mala wê. Ma eger hatibe revandin me qamerê de xuya nake. Me qeyda wî tune, elbet. Muhakkak yani gelek pirs hene li benda bersivan e. Ev jî êdî girêdayî malbatê ye. Ferdên malbatê divê raya giştî agahdar bikin. Belkî divan mesele da ecemî ne, belkî nizanin. Ama tu nikarî wendabûna keça xwe tenê ji xwe re veşîrî. Yani qismekî mirov mecbûr e raya giştî jî agahdar bike. Ji ber ku heyeta kesekî ye ku derveyê malbatê ye. İnsaneke 40 sal ye, 41 sal ye. Divê haya kîjê çêbe divê bikaribe bibêje. Hevan no, ez ana hêjî li xerîbiyê me, ez xatir ji we bixwazim. Ez hinekî behsa wê bikim. Hevalan çi gotine? Yani hêjmara endamê me eger hûn zêde dikin kêfxweş dibim. Endam etî, abûn etî. Emîn Kutlar, mala te ava, Kemal Beştaş, her hebî. Bedel Slavret ji te re jî. Eno her bijî. Wekî din Papa Weigl vê dirê, Berxwedan, Seyidxan Aytaş, Qanî nivîse, Qanî Kaya, Alî Dağ heye, Manî Kulhas endamê me ye, mala te ava. Delî Memo heye, Pelsa As, Demhat Tasçî. Hevalê ku ji Bakurê Kurdistanê Tirkiye dibin endamê me ji we re bibêjin, kes we nabîne. Yani endametiya kanala me, abonetiya kanala me ne xeter e. Ha hûn bibin mîvan, mîna min biaxivin serê we dibe bikeve belayê. Ama eger hûn li Ewropayê bin ez şûna we dibim, ez ê tim bibim, ez ê tim bixwazim xwe îfade bikim biaxivim. Ehmed Başaran li vê dirê, Beşîr Gökçen, mala wê ava, ji bo tevlîbûna me, Muzaffer Yıldırım her hebî, serkeftin ji te re jî, Fermano heye, Demhat Tasçî, kî heye kî tune, Jiyan Azad heye, min navê kî nexwendî hevalna?
Orhan Özant endamê me ye Malatyaya ve herkes li vê derê, dünya alem li vê derê ye. Pir baş e. Kekê me tu jî hatî? Wekî din kî li vê derê ye? Resul Doğan, Zeki Taydarî. Bes hevanda ez herim. Ez jî derkevim biçim hinek xwe amade bikim ka çi hêçtine. Endamê komîsyonê Dem Partî komîsyon terikandiye ama ez bawer nakim tiştekî ciddî derbikeve. Pêşî wextê ku min nûçe bihîst min got belkî Dem Partî ji helwesta endamên komîsyonê aciz biye civîn terikandiye ama pê hesiyam ku ji mîvan aciz biye. Yani ew kesê hatiye axifiye tenê mîvan e. Yani îro heye sibê tune. Ama eger ew mantık li ser endamên komîsyonê biya parlamenterên MHP ên AKP bi vî şeklî axafti bana û Dem Partî jî civîn terikan diba wê demê mesele pir ciddî dibû ama ez aniha dibêjim mesele pir ne ciddî ye. Ji xwe yekê derveyê komîsyonê hatiye wekî mîvan axifiye çûye xilas. Ya Leyla Merdîn Malatyaya ve çi navek xweş Leyla Merdîn. Baş e hevanda xatirê we silav rêz dem baş.